Ji Hêvî FM siba we bixêr. Guhdarên hêja û delal ez Seyran Ehmed bi we re me di koşeya teknojiyan de. Guhdarên me di xeleka îro de wê pisporê bermecê ciwan ji me re li ser software û cûreyên wê biaxive û gelo software kare çi pirsgirêkan çareser bike ji bo ku em van agahiyan nas bikin ka em bi hev re li birêz ciwan guhdar bikin. Siba we bixêr, ez Ciwan ji bajarê Qamişlo me, xwediyê mehela Ciwan Soft, karê min bermeciyat in. Îro ez ê ji we re qala isdarata bikim û flaşata new'ê we û çi etala dihilîne. Ana meselen cem rûmresmî heye jê dibêjin 5 melef in. Partition e, bootloader e, PDA ye, modem e, CSC. Taban ew ya jê dibêjin rûm metbûx muedel ew ya tehdîsat e dadixê cihaz yanî ti karê etala nahilênî bes mucered in bixwaze cihazê xwe bihetsînî te rûmê muedel bidî ji bo tiştek ji cihazê te nayê meshandin. Ema wextê te flaşa 5 melef bidiyê rûmê resmî weke dibêjin software cihaz re çêdike Her tiştî tê de dimesihînê. Vegerînê rûmek nîzamî dadixê ser cihaz. Bi nisbe ji etalê software yanî el exleb flaşa 5 melef etala bêtir dihilînê û mişkilê cihaz bêtir dihilînê. Ser meselen ser meselen etla wireless 9505 de û 9500 S4. Etla wireless şaî bû berî ku Android isdara Lollipop daxê a 5.01 5.02. Berê me dihiland mişkila wireless, wirelessê xera dibû me çê dikir bes bi terîqek dûvdirêj ev dû ana Android isdara Lollipop daxist meşakilê cihaz teqrîben hilana ma hewceye tu xwe pêr behs bînî bes tê isdarê bidê de û hew û gelek spas.